Radyo Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya Kêliyên Hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdaran rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat, derveyî welat, gerîla û çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li her bajarekî em silav û hezkirinên xwe ji we re rê dikin û carek din bi bernameyek din bi kêliyên xweş em carek din bi we re ne. Belê guhdarên hêja em û we û kêliyên hunerî û bername dest pê dikin. Belê guhdarên hêja em carek din silavê xwe ji bo we hemiyan rê dikin û hezkirin û silavê xwe dubare dubare ji we re rê dikin. Guhdarên hêja îro di vê bernamê me de di vê xelekê me de em kêliyên xwe bi hunermend û mamoste Reşadê Kobanê re derbas dikin. Belê mamoste Reşad tu bi xêr hatiyê bernameyê me, bernameya Kêliyên Hunerî. Sax bî, tu jî bimînî nêv xêr û xweşiyê de. Bi rastî ez kêfxweş bûm ku ez bûme mîvanê bernama Dengê Welat. Mamoste Reşad tu ji Kobanê ye. Em ji te re dibêjin Reşadê Kobanê. Bêguman em demek dirêj em hev di nas dikin. Demek dirêj em hev di nas dikin. Em ê hinekî di nava sohbetê xwe de, di nava niha kêliyên ê ku derbas dibin, em ê hinekî bi hev re sohbet bikin û guhdarên me ê te nas bikin. Reşadê Kobanê bi xwe yanê tu ji Kobanê ye lê Li Serê Kaniyê, li bajarê Serê Kaniyê tu rûniştibû û li derê te jiyanê xwe berdewam dikir. Em hinekî Reşadê Kobanê nas bikin. Ez ji Kobanê me destpêkê ez silavê xwe ji hemû kesê ku li me gudarî dikin ji vir hetanî Diyarbekir, ji vir hetanî Şengalê, ji vir hetanî Hewlêrê, ji vir hetanî Mehabatê û bi taybet ji gerîlayê Serê Çiyan re ew tim û tim dilê me de ne. Ez ji min re dibên ez tê me naskirin bi Reşad Kobanî. Belê. Ez ji Kobanê me, Rojavayê Kobanê gundek jî re dibêjin Minaz. Ez li wêrkê ji dayik bûme, ji gundê Minazê ez dayik bûme. 2003 de ez hatime Serê Kanê berê. Berî ku ez werime Serê Kanê ez di komê Botanê Kobanê de bûm, min di wir de kar dikir. Serê Kanê û ez li wê derkê mam. Îcar li wê derkê kom wê çaxê guna rejîmê û ew ê zehmetî hebû. Kom Koma Şehîd Mizgîn wê çaxê hebû. Koma Şehîd Mizgîn ku dema ez hatime Serê Kanê nemabû. Ji ber zextê dewletê û ew ê. Ez îcar diçûm ji her 15 riyan ez ji Serê Kanê ez diçûm li Kobanê. Min birovê xwe dikirin û ez vedigeriyam dihatim. Pişt re îcar me me mihawilê xwe kirin ku em koma şehîd şehîd Mizgîn ku em wîne ser hev de. Îcar ê li ser komê disekinîn me ew kesana dîn di rêwa kesan re dîsa me ing de kom careke dîn me hanî ser hev de û li wê derkê me dest bi kar kir û me karê. Navberî Serê Kaniyê û Kobanê çiqas rê heye? Wela ew bi bi erebê me rê here du saet nîv in yanî dorê 180 kîlometre. Di wê demê de yanî te li piştî tu hat Serêkaniyê yanî demê ku te dît derfetên ku em bêjin wîn karê û karê hunerî bikin yan jî berdewam bikin hê tune bû tu jî nû hatibû. Belkî em bêjin demê nû yek tê bajarekê jî hê naskirin û zêde tune ye. Tune erê rast. Lê te ji Serêkaniyê tu diçû Kobanê te provatê xwe û perwerdê xwe yê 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 komê te li û derê didît. Erê. Yanê ne ne zehmet bû dem. Zehmet bû ne zehmet bû. Erê hîcar hezkirinek hebû, şewqek hebû, awek hebû. Ez min çîroka xwe ji ji rêveberiya komê re wê çaxê min got. Ê got ê te ew birova wê çaxê em her înî birove dibûn. Got birê te du birovan birovakê were. Ez çaxê ku diçûm Te dî ya li gunda bû, ya li ewa bû, bi şev bû, bi dizî bû, bi tirs hebû. Ez ku diçûm, Mersenderê hane ku ji me re ew dikir li filan derê, ez dûm berî wan li wir bûm. Hevalê me dihatin Ecêmayî diman digot, heval Reşad ji Serê Kaniyê hatî û berî me li vê derkê. Îcar em Serê Kaniyê ez diçûm. Pişt re îcarê me. Li serê kanê me ê ew ê me dîn, me li wê erkê ji li koma Şehîd Mizgîn hanî ser ev du em me karê xwe kir. Li wê wê demê derfetê çûndin û hatinê baş bû ne wilo yanî wisa yanî em bêjin tu ji serî kaniyê heya heya Kobanê herî di wê xetê de yanî di wê rêkê de em bêjin tu te digot tu wek nêzîkî du saeta yanî. Erê em di rê ew re diçûn çar saeta em digihîştin yekê di rê Heleb re em diçûn Til Temir û em diçûn rê Heleb hindê ci serê Qereqozê û em dihatine Kobanê. Îcar di vir re ku merî serê Kanê û Girê Spî em diçûn du saet nîva bûn du saet re Nêzîk e derê re nêzîk e erê. Îcar kernigek hebû di ew re diçû diçû Til Temir û di rê Heleb re diçû Qereqozê re ev vedigeriya dihate Koban. Ji ber çi mirsan rikabê Til Temir û ê Sirînê ma Sirînê ê bi rê ve Hemî radikirin bi xwe re diçûn Kobanê. Erê diçûne Kobanê. Ê bi rê ve çar saeta dirêj dikir. Çar saet çûn çar saet hatin. Di di heman demê de yanî demê em bêjin tu diçû Kobanê. Ji bo ku tu em bêjin karê komê bikî. Erê. Û stranên xwe hazir bikin û amade bikin. Tu diçû û tu vedigerî lê tu çend roja jî li wê derê dima. Ez dimam li wê erkê rokê didiyan ez dimam û pê re jî ez derdiketim tan. Ji ber Destpêkê mala min li Kobanê. Vê dawiyê min zarokê xwe jî anîn û li serê konê ez mam. Tu li tu destpêkê li li Kobanê tu zewicî. Erê. Yanê destpêkê li wê derê bû pişt re jî tu hat Serîkaniyê li Serîkaniyê êdî tu li wê derê ma. Li wê derkê ma. Erê. Hetanî dema 2019 êrişê dagirkeriya Tirk ku bi ser em derketin car çûne li Hesikê em li kampê rûniştin. Dengê ku ji Kobanê, hunermendên ji Kobanê dengê wan, stranên wan û folklorê wan bêguman cuda ye. Cuda ye erê. Hinekî cuda ye. Gundê te gundê Minazê ye. Minazê erê. Demekê ez ez jî li Kobanê me kar û xebatên çand û hunerê dikir. Bi rastî jî ez diçûm gundê Minazê, gundê we. Hevalê me yê hunermend yê ku em li wir nas dikin, em jê re dibê bi Kobankî jê re dibêjin Neco. Neco erê. Neco yê ku li orgê dixe. Li orgê dixe. Yasir e yê ku strana digot. Ji xwe tu ji li derê ye. Erê rast. Gundê we hevalê Reşad yanê gundê we dervayî dervayî tu û Yasir û Neco ê ê li derê hunermendê ku ji wê gundî derketine kî ne navê wan hene kes hene li derê ji wê gundî? Ew ji gund kesê hane ku heyî kesê navdar tune ne bes ema bavê Ew ê bavê Yasir, ew dengbêj bû. Navê xwe Dewrêş bû, digotin Daşo. Dengbêj bû û stranê xwe hene. Hinek stran jî wî çêkirine. Dengxweş bû. Ema wek dîn gelek meselan bavê min bi xwe stranê dengbêjî digotin. Ne meselan ji xwe re digotin yêne. Dengê xwe xweş bû. Geleke dengxweş hebûn. Bes naxwestin ew kirin bes. Ema ê navdar Daşo bû, bavê Yasir bû. Erê. Yanî di gund de ew hebû yanî. Hebû erê. Kesekî ku we yanî em bêjin niha tu dibêjî bavê min û ji te em bêjin yanî we we ji wan a girt yanî we tiştek ji wan a girt. Ji wan a girt. Wî jî di gund de mezin bûn. Piştî kêmekî wî mezin bûn wî zewicîn wisa lê ev meselê hunerê û filan bi we re ma. Ji xwe jî tu jî di komê de bû. Komê de bûm erê. Wisa we berdewam kir yanî. Erê rast. Yanî Daşo rehmetî tê bîrê min. Meselan ku şayak çêdibû, ku dawetek çêdibû wextê ku hîcarê berê dawetê me ê yanî nev kurda gişkî çi bûn te dî niha niha ew hene firqe hene dar meselan berê bi dahol û zirnê bû. Bi dahol û zirnê dixistin heft riyan û heft şevan dahol lê dixistin û ew dikirin hîcar milet ji her derê de dihat dawê wê rê dawê hene çêdikirin. Hîcar hene meselan min digot top yanî qumaşeke ji Ew ê xwe re dişandin û dihatin îcar li ser henê rûdiniştin. Li ser henê rûdiniştin, meselan min tu dawet kirî, Îhan dawet kirî, min tu bi ji te re şandî, tu xelatlî min î. Îcar ku wextê dihatin rûdiniştin, kulav dadanîn, her kesek rûdinişt. Îcar meselan ez ji te li kêlekê hev rûdiniştin, min ji te dipirsî kê tu çi xwazî çekê, te dipirsî kê. Îcar yekî dixwast peran zêde yekî bavêje. Li cem we cê re çi dibêjin ev meselê dawiyê pera demê didin? Te dî li Efrînê dibên şebaş. Cem me jî şabaş. Cem me jî ne şabaş. Cem me jî şabaş. Hîcar wextê ku ew dikirin berî wê ew ê ban dikir. Vê re em koben dibên gewende. Ban dikirin digo werine ser henê. Gundê xwe, merê xwe, xilatlê xwe, roke me, roke wê werin. Hîcar piştî ku ew dikirin berî ku ku hîcar zave dihat rûdinişt berî ku şabaşê kom kin hîcar daşû çi dikir bi ser zêve de stran digotin. Zavelxî digo ya delal digo ya ew digo û pê şayî çê dibû û pê hîcar hene henê dest pê dikir hena xwe kom dikirin. Yanî pir tiştine wî ew hene têne bîrê min hîcar davîte ser kesan meselan davîte ser kesê ew çîrokê me berê ew hene. Bîtir jî meselan stranê dengbêjî ê kevin. Gotine û stranê xwe jî hebûn, wî jî çêkiribûn. Hevalê Reşot niha miletê me, gelê me yê ku niha kesê ku niha li me guhdar dike bi rastî jî pir mereq dikin. Erê rast. Yani niha mesela vê bernameyê çê dikin. Xelkê me yê li li Mahabatê, li mêl aliyê Behdînan, Duhok û Zaxo ew deverê Dêrelokê. Hevalê Reşat niha demê ku em vê bernameyê dane kesê ku me guhdar dikin, xelkê me ku guhdar dikin rastî jî ez Ez bawer dikim ku pir mereq dikin. Yanî wisa pir mereq dikin ku aniha Kobanê bi çi rengî ye û Kobanê jî wek tê zanîn li ser asta cîhanî yanî şerê ku li Kobanê çêbû, berxwedaniya ku li Kobanê çêbû û niha jî wîn jî bi xwe ji Kobanê ne wîn ji Kobanê wîn derketin wîn çûn Serîkaniyê. Rast. Bi rastî jî hemî xelkê me yê ku niha me guhdar dikin li her derê, li aliyê rojhilat li Mahabatê, li Kermanşahê, li li Duhokê, li li Zaxoyê, li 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 aliyê Sûran, li li Amedê, li Batmanê, li Wanê, li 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 Urmiyê, li li Ewropa kesên ku me guhdar dikin, her kesî ku me guhdar dike bi rastî jî em her tim wisa silavê xwe û û û hezkirinê xwe ji wan re rê dikin. Yanî hestê wan em em jiyan dikin yanî demê ku me guhdar dikin. Ew jî çawa dixwazin eger werin vi derê bibînin şoreşa Rojava tiştê ku li vi derê tê avakirin. Niha mamoste em hinekî em werin serê kaniyê wîn piştî demek din wîn hatin serê kaniyê dî we jiyanê xwe li vi derê we derbas kir. Serê kaniyê di nava şoreşa Rojava de jî nîşanek e. Rast. Yanî navnîşanek e û û di di destpêkirina şoreşa 19 Tîrmehê serê kaniyê wek cihekî ku destpêkê piştî Kobanê. Nedî wê demê em dibêjin Kobanê û serê kaniyê wek ew bûn wek wek sembolên ku destpêka şoreşê bû. Wîn hatin serê kaniyê û ez bi xwe jî di sala 2014 ez demekê li serê kaniyê bûm. Em me bi hev re kar û xebatên çand û hunerê dikir. Li serê kaniyê gelek ê ku ji Kobanê hatine li wê derê hene. Bi salan e belkî ê ku ji we kevintir hatine. Yanî bi taybet çima ê di Kobanî berê xwe dane serê kaniyê? Esbab çi ne, sedem çi ne? Ew kesê ku hatinî serî kanê belkî meselan kes ne sed salê wan jî bûbûn ku hatine serî kanê. Ew ji ber jiyanê wan meselan li Kobanê û li ew ji serê kanê re digotin çi nav lê dikirin Kuwêta didiyan. Ji ber av hebû yanî derfetê kar bîtir bû li ew ê. Meselan miletî Kobanê gişkî bi çandinê de mijûl dibû. Kesê wan meselan ku erdê xwe tune bûn, milkê xwe tune bûn, dihatin hîjar li wê derkê meselan erd digirtin, ew dikirin dibûne felah, kar dikirin û ta lê dawê meselan kar kirin bûne xwedî milk û xwedî erd û li wê derkê li serê kanê man. Ji ber vî awî bîtirê wan û kes ne jî jê ê ku kesê hatî mişkele di ortê wan meselan eşîran û ewan da çêbûn hatin li serê kanê man. Yanî bîtir ji bo ji bo vî hawî bû yanî ji bo meîşetê bû, ji bo kar bû hatin li serê kanê rûniştin. Bi vî rengî berê xwe dan serê kaniyê û êdî li û derê bi cî bûn. Bi cî bûn. Yanî didîn meselan ew miletî Kobanê ku tu naherî kîjan kîjan dewletê alemê lê bela ye, karkir e, ji kar hez dike. Em dibêjin em Kobanî dibên xeraze. Yanî tu here kur kê derkê binêre heta hineka dikire ew dikire digot xeya em ji ber miletî Kobanê riviyan. Me hefara ku xwe bir em geriyan em kuda darin miletê Kobanê. Digot me got em herne em herne serî vê ma miletê Kobanê serî vê çi digerê? Belkî serî heyvê jî xerazek ew kirin û bîrê avê dikulin. Digot em çûn me me nerî berî me li serî vê ne va mitorekî hon de hedîs ji wan re û û li wê derkê li serê digot heta li wê derkê jî pêşiya me girtin. Milet ew dikirin. Erê. Li ser Kobanê çêkirin. Yê Kobanê bi rastî jî li her derê hene. Li her derê hene rast e. Hinek dostê me hene jî niha hinekî car carna em wisa bi wan re diaxivin, wisa hinekî em wisa şorê dikin. Li Cezayirê, nizam li Lîbyayê, nizam li ku derê. Erê li her dewletê alemê giştî em dibêjin, êca em dibêjin wîn çi karî dikin, dibêje wele em xerazê me heye û em bîra dikolin. Dikolin. Ji li her derê yê Rast e Kobanê meşhûr in bi wê bi wê ew ê. Serî Kaniyê bi rastî jî bajarekî xweş e. Gor ku tu tu behs dikê yanê zemanên berê Serî Kaniyê pir bajarekî xweş bû. Niha jî bajarekî xweş e. Yanê tê naskirin bi bi avê xwe bi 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 yanê li wê derê wisa çi dibêjin aviyê yanê. Aviyê bi rastî jî yanê yek ji bajarên herî yê ku ez hinekî tê de geriya min jî yanê taybet li Rojava yanê li aliyê Cizîrê em bêjin yanê Xwezayê Serî Kaniyê xwezayekî taybet e. Mamoste Reşad li Serî Kaniyê piştî wî li Serî Kaniyê bûn, êdî û derê zarok çêbûn, zarok mezin bûn. Kar û xebatê te yê hunerî we çawa berdewam kir û bi taybet em hinekî behsê piştî Şoreşa Rojava û li navenda çand û huner yê Waşokanî li Serî Kaniyê. Kar û xebat we çawa dimeşand? Rastî ez ez hatime Serê Kanê 2000 û dawiya 2003 de ez hatim. Ew Serê Kanê bi xwe ez dibînim yanî bihişta Rojava Serê Kanê. Yanî ji alî xwezayê de jî ji alî ji her awî de bajar wek Serê Kanê tune ne. Ez wexta ku ez hatime Serê Kanê ez şexsekî Ewek li wê derkê vekir û miamelak vekir û gotê me re herê got tu pê zanî tê ji me re û ez hatim û ez pê de hatime girêdan. Yanî min dî ez dervayî serî kanê nikarim jiyanê bikim. Ez li wê erkê mam û pişt re me mala xwe jî anî li serê kanê ez rûniştim. Min got em me koma me kom anî ser hev di û me dest bi kar û xebatê xwe kir. Ê wê çaxê Dema ew de dema rejîmê de pir bi zor û zehmetî hetanî merselen ku em diçûn me biroviyê xwe dikirin, em diçûne gundan bîtir bi şev bû merselen zivistanê baranê û berfê û ew de em diçûn em nikan merselen wextê ku baran dibariya ew dibariya em nikanbû bi ereban biçin em bîtir bi meşê diçûn bin baranê binê ew ê. Îcar li gunda jî li wê ew ê jî malekê ku em diçûnê kê maleke ya dervayî gund bû çîşkî ji gund dûr bû îcar Çawa jî dikir meselan derî şibake me gişkî me betanî dikirin me isfinc dane ber ku bira deng dernekeve. Ê piştî ku meselan şayê xwe me diqedand ya şaya Newrûzê bû ya ew bû ku me îcar me hetanî demekê ji me xwe da alî ji tirs tirsê rejîmê re rejîm hetanî 2011 navendek çêkir navenda çand û huner li Serê Kanî me ava kir piştî berî ku Destpêke berî ku çete de ew ê kevin, il malek wanî me bir me ew kir û me kar û xebata xwe di wir de kir, navendê de. Hetanî şer dest pê kir, serê kanî dest pê kir, çete ketine serê kanî. Ê wê çaxê serê kanî servîs çi dest me de ma, haciz tenê dest me de ma. Wexta ku çete hatin û ketine serê kanî û serê kanî girtin, hevalên me komê têlefona min kirin got ka hewere got, ka were got em binê mersin, em jî dibê ku karekî bikin, em jî tiştekî bikin ka. Ez rabûm hatim ku ez gihîştime ber. Ber navendê teyarê lê xist. Li ber navendê xist û li mihetê xist û nizam li kor xist û ew em nikan bigihîştane ew ê û vê re piştî wê bi çendriyan şer dest pê kir. Çendak ma teqrîben ribek ji serê kanî ava bû navenda çandê ava kirin cihê navendê em hîcar wextê ku em dihatin perde vegirtibûn qenas hebûn. Em yek di pêş me diriviya diçû heta ku em hîcar li dû wî diçûn. Di paş perda re elmim em çûn me birovê xwe dikirin me yanî me karê xwe nesekinand. Belê. Erê. Hêcar hetanî ku şer bû ew bû karê me hêcar çi bû enek hevalê hevalê me gelek ji wan şehîd jî ketin şehîd Merwan jê şehîd Darsîn Fatme gelek şehîdê me komê em li wê re hêcar ê me bi xwe meselan min sileh ranekir û hetanî rî îro ez ji silehê hez nakim bes me parastinê ew ê dikir. Parastinê taqan me dikir. Belê wek hûn tevlî parastinê dibûn yanî. Erê em tevlî parastinê dibûn. Wê demê belkî di di taxê me de di alî me belkî sê mal neman. Ez û du malan em man. Hêjar nabe mersen dibe nabe ku tu mersen em ku wextê ku şer dest pê dikir em hetanî sibê em jî şiyar diman. Me agir da da û me dar radikirin ya bimbukşinek bi me rabû. Erê me ku tiştek jî dibû mersen ji dawê de dibe ku dijmin tê ya ew dibe. Me ilmê hevala dikir. Carna ku heval dihatin, mersan dihat, dinêrin ku em şiyar in, digot bi rastî ku em we dibînin piştê me qewim dibe. Carna ku em di haleta re darin ku em dinêrin kes tune ew dibe, yanî em ew dibin, yanî bînê ku pişta me hin dibe ku kes ne mersanan hebin, şiyar bin, piştgirî şervana bikin. Dervayî wê jî mersalan kesê hane ku îcar derket derketinî derva mersalan dervayî welat çûne bakurî welat îcar ê ku nêzîkî sînor têkiliyê me van re jî me dûm têlefona wan dikir çi dibe çi derbas be çi dibe çi çi hereke hene çi ew hene îcar çi tiştê hane ku me ew dikirinî me îcar Elim me da rêxistinê me digot tişna wa wa hene. Yani di nava şerê serê kaniyê destpêkê bi rastî jî niha yani şerê şerê gel yê şoreşgerî. Yani dem em dibêjin şerê gel yê şoreşgerî çawa yani gel li ser erdê xwe bimîne û zanibe parastinê xwe bike û jê dernekeve bi serê kaniyê bi rastî jî ku tiştê ku tu dibêjî bi temamî şerê gel yê şoreşgerî bû yani gel jî li bajêr mabû bajêr mabû parastinê xwe dikir û bi hêzê me yê leşgerî re Û wek ku wê demê jî hê. YPG, YPJ tune bû. Tune bû, erê, erê. Her kesî ji bo xwe de silah rakir. Rojava Kurdistanê bi navê wisa hebû. Erê. Erê. Û destpêkê em pir yanî min didî min bi çavê xwe dî ew ew silahê hanî giran û ew tune bû. Bim bikişin bûn silahê xefîf bû. Carna merselen ku ew dibû ku dijmin dihat hevalê me digotin çi digot maşalê silahê wan giran me digot ji bo çi silahê digot ji bo ku em li wan xin silahê wan Îcar li wan dixistin bi silahê wan şer dikin. Ez dixwazim tiştekî bêjim ji her kesî kurd re ez dixwazim vî tiştî bibîsê. Ne ino kesî ji min re gotê min bi xwe min bihîst min ji çetan bihîst. Ez bi xwe min cî xwe wexta ku ew bû min di meclisê de jî digirt. Bi navî çandê min cî xwe di meclisê ew de jî digirt. Ez hatime hilbijartin. Wexta ku teyare lê xist li mihetê xist me meclisek li taxê Zerdeşt me ava kiribû em lê bûn. Teyare lê xist wê çaxê Şehîd Abid Xelîl û şexsekî va got em her minê teyarê li kur xistî. Çete di wê derkê de bûn. Wexta ku çûn bi taksîya we hevalê ê ku bi ew re çûyî Doktor Mistefa taksîya wî girtibûn, hiciz kiribûn. Gotibûn xwe ban naskirin din gotibûn em dixwazin em tev rûnin. Tên hatin li kur rûniştin li cem me li ew rûniştin li meclisê rûniştin. Wana dixwast ji ji hevalan dixwast ku alê xwe deynin û tevlî wan bibin. Tiştê wanî yanî tiştê ku gotinî got niha got îtîfaqî di ortê me û tirkan de got ku em êrişî serî kanê kin û piştî ku em rejîmê bixînin em li PKK xîn. Û ewana jî teyare hetanî heta 8 kîlometr nikar teyare li me xê. Got wexta ku em hatin me ew me li rejîmê xist, rejîm xist got teyare li me xist. Got me got va me tiştê ku we xwestî me kirin. Çima hîro teyare li me dixe hûn parastinê me nakin. Got gotî ka me jî we xwest ku piştî rejîmê hûn li PKK xînin. Alê PKK hîn li dar in. Got heta ku îcar em hatin me nas kir vana ne PKK ne PYD ne partiyeke Sûrî. Got me got vana ne ne PKK ne PYD ne va jî miletê Sûrî gelê Sûrî. Got gotê na li li Sûriyê Kurd gişkî PKK ne. Kurdekî ji partiyê dîne Sûrî tune. Dibe hûn li Kurdan xin, Kurdan ji wê derkê derxînin. Ewa Tirkan ku ji vê xetê xet xet el eşra gişkî Kurd derkevin. Erê xeta dehemîn. Erê. Derkevin herine sehra hêlê ew ê û ereban winin dişûnê me kin. Yanî dijmin nabê merselen yanî wextê ku bi ser me de tê nabê va vaya va dibê tu Kurdî zimanî te Kurd e. Tê şerî Kurda dike ne şerî partiyan nake. Divê ku em jî di vî alî de hişyar bin. Belê hevalê Reşad em ê na stranekî te guhdar bikin û piştre jî em ê sohbetê xwe berdewam bikin. Deng xweş bê Hevalê Reşad, bi rastî jî stranekî xweş bû. Hevalê Reşad em hinekî behsê yanî şêwazê te yê strangotinê bikin. Piranî tu çi bi şêwazê stran dibêjî? Yanî stranê ku tu dibêjî yanî wek stran gotine yan jî em bêjin tu dengbêjî jî dibêjî bi çi rengî ji ber ku Kobanê jî bi aliyê dengbêjî jî yanî tê naskirin û piştî ku tu hat serî kaniyê yanî kar û xebatê te yê ku ê ê komê ê ê ê ê strangotinê bi çi rengî bû? Bi rastî destpêkê ez bi stranê dengbêjî bandor bûm. Min got di gunda meselan daçû hebû stranê dengbêjî digotin wextê ku dihata dawetan daweta rûdinişt zavelxî bi ser ew digot ser zave de digot îcar li cem malê kalkî min erdê xwe hebûn pez hebû ew hebû carna meselan ez û bavê xwe em diçûn diçûne palê diçûne meselan ku erd pale dikirin di ber wî û paliya bi hevdira distran yanî min hez dikir meraq Stranê dengbêjî digotin ku diçûn mersena wextê ku diçûne em bi ew re diçûne ber bi bêriya re diçûne çolê em diçûne şivan stran digotin ew dikir. Min meraq kir yanî destpêkê ez bi stranê dengbêjî ez bandor bûm û stranê folklorî pişt re stranê şorişgerî piştî ku em ketine tev komê û tev ew me îcar stranê şorişgerî digotin. Yanî di niha di nava kar û xebatên çand û hunerê bi rastî jî yanî Gelek berhem derdikevin, gelek wisa em bêjin kar û xebatên çand çandî derdikevin. Em behsê serî kaniyê dikin û tu bi xwe piştî ji te em bêjin gelek sal tu çû serî kaniyê. Serî kaniyê we kar û xebat kir. Li wê derê jî di nava navenda çand û hunerê tu di heman demê de rêvebir bû jî yanê. Rast e erê. Demê ku 2014 em bi hev re bûn. Erê. Bi rastî jî yanê gelek kar û xebatên wê derê di wê navendê de gelek çalakî çêbûn. Tu bi xwe jî te cihê xwe di rêvebiriyê de digirt. Hevalê Reşad piştî ku Serî Kaniyê hat dagirkirin heya kêliyên me yê niha jî yanê Serî Kaniyê, bajarê Serê Kaniyê bin dest e. Di bin destê dagirkeriya çetan û dewleta Tirkan e. Ê ca niha demê piştî ku wîn ji Serî Kaniyê wîn derketin, wîn çawa kar û xebatê xwe dimeşînin? Niha vê gavê tu li ku derê ye? Em hinekî berdewamkirina kar û xebatê te yê hunerî tu bi çi rengî niha berdewam dikî? Bi rastî piştî ku Serê Kaniyê hate dagirkirin, xwest ku ez herme herme Kobanê. Ez çûme Kobanê, şixulî deh panzdeh rîn ez li wir kêm mam, yanî min dî nikanim, nikanim ez bimînim bimînim. Min got dibe ku ez ji hevalê xwe dûr nekim, bi hevalê xwe re bim. Yanî em dibe ku tiştekî bikin. Dibe ku em vegerin koma koma Şehîd Welat. Vê dawî navî komê li ser navî Koma Şehîd Mizgîn bû destpêkê. Pê re me koma a muzîk me kire Koma Şehîd Welat. Min got dibe ku Koma Şehîd yanî navê Koma Serê Kanê dibe ku van navan nemre nere. Ez hatim ez hatime vegeriyam piştî deh panzdeh riyan Kobanê ez hatime Hesikê ez hatime navendê li wê derkê ez mam hîcarê min xwest dîsa ez kar bikim yanî min li hevalê xwe pirsîn mixabin yanî her yek bi derekê ketî ez ji bo vî hawî aciz jî bûm ino em her yek bi aliyekî de çûn. Niha ê ku li serî kanê li êmê koma şehîd û şehîd welat li Hesikê dimîne ez tenê me. Me xwest ku me hîcar min cî xwe di komê dengbêjiyê de girt li li Hesikê û derveyî wê me xwest îcar kampe hebûn me xwest ku di kampê de em navendekê çêkin. Niha kampa ew heye kampa Serê Kanî ew du kampe hene kampa Weş û Kanî û kampa Serê Kanî heye. Ez niha li kampa Serê Kanî rûdinim û me li wê derkê jî me navendek ava kirî. Niha destpêkê bîtir bi zarokan zarok em kar dikin teqrîben dorê sed zarokekî. Bes navend heta niha hîn vekirinê navendê me ew nekirî yanî demeke nêzik va rojan em navendê iftitahî navendê çêkin û em dest bi resmî bi karî xwe bikin. Li kampê Serî Kaniyê li Widerê wek navendekî çand û hunerê we vekiriye û Widerê êdî dest kar û xebatê xwe dikin. Yê endamên kevin yê berê yê ku em bêjin li navendê bû li kampê halê hazir hene yanê? Ê wela hene li wêrkê hene û me rê xwe jî me van xist û me xwest ku werine navendê lê xwe dane alî yanî gelek hene mersin dîsa tev kar dane yanî ji xebatê kar û xebat ji kar û xebatê xwe dane bes î bîtir nêv hêzê eskerî de ye ew nêv yanî nêv kar dane cî cuda dane ê bes dibe ku merî mersin cî wan ha ez bi xwe belkî pir kar mersin ji min re hatin û bi fonî bihatir û bi ew min nexwest ku ez dûrî dûrî çandê kevim min dixwest ez karî xwe çandê de ê milet jî belkî ji ber Yanî meîşetê wan û ew wan çûn berî xwe dane Cînedîn. Gor te behs kir, gor ku yanî te niha got piştî ku tu ji tu çû Kobanê demekê û tu vegerî Hesekê. Te vegerî tu li Hesekê bi cî bû. Bi cî bûm erê. Di demê tu li Hesekê bi cî bû êdî te kar û xebatê xwe yê hunerî te berdewam kir. Bê guman li navenda me ya. Li Hesekê jî navendeke çandê heye we li wê derê wisa berdewam kir. Ku te got jî yanê endamên komê yê Şehîd Welat yê ku li Serî Kaniyê wek komekî we xwe birêxistin dikir û derdiketin şahiya û berhemê we hebûn. Hinekî jî piştî ku dagirkirina Serî Kaniyê bi rastî jî yanê di wê demna de jî ew kêlî jî me jî jiyan kirin. Yanê gelek belavbûn çêbû. Kesên ku em bêjin ji bajêr derketin û berê xwe dan hinek li bajarê Dirbêsiyê, hinek li Hesekê, hinek li Qamişlo, hinek belkî çûn heya Dêrîkê. Yanê wisa em bêjin belav bûn wisa xwe bi cî kirin. Bi rastî jî yanê bandorekî xwe kir li ser em bêjin koma Şehîd Welat yanê dî nekaribê xwe komî hev dibikê carek din wek wek kom yanê. Ê wela me dixwest ku em kom yanî wek berê em ji hev di dûr nekevin ku çi ew ê be dibê ku em em li cem hev vana navî komê nemra. Ji ber îcar ewek bi ser me de hat îcbarî bûn herek meselen î çû Dêrîkê î çû Qamişlî î çû hate Dirbêsî yanî bela belayî bûn. Ê ji ber vî hawî ê niha ku de dîsa em meselen ew kesê me ku bela bûyî ku derketinî ku ew kirin îcar her kesî meselen ê li Qamişlî cî xwe li Qamişlî meselen nêv komê de girtin. Navenda de, navend çandê de. Çandê de girtin. Her her yek ku çû kêrê ku çû kîjan bajarî li wê derkê cî xwe di çandê de girtin. Bi hev re şorê dikin yanê yanê demê ku em bêjin her kes li cihekî ye lê niha wê halê hazir wê bi hev re şorê dikin yanê têkiliyê we hene. Têkiliyê me hene mecmuak çêkirî û her kesî hane em du mecmueyê de bi hev dirin. Belkî êm bi xwe bû fetrake bû ji mecmueya ez hinekî ew bû me qut bû me lê bes ino wek dîn kesayetî em bi hev re dûm. Bi rastî jî ez jî di vê di vê bernameyê de vê bernameyê me de dixwazim silavê xwe ji hemiyê re rêkim. Ji ber ku tu dizanî yanî demekî salekê nêzî salekê li Serî Kaniyê wek kar û xebatên çand û hunerê ez bi we re bûm. Me bi hev re xebat dikir. Hemî endamê me yê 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 Navenda Çand û Huner yê Waşûkanî ê ku niha me guhdar dikin. Ez wan hemî silav dikim. Yê bi taybet yanê beşê şano li pêş bû. Erê rast. Beşê muzîkê li widerê pir li pêş bû. Pêş bû erê. Yê govendê li pêş bû. Kar û barên arşîfê Erê. yê ku em bêjin di navendê de dihat meşandin pir li pêş bû. Û yek ku kar û xebatên ku herî zêdetir yê balkêş ew bû ku demê li navendê li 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 jûrê odeyek we yê dengbêjî hebû. Her demekê her deh 15 roja şevbêrkek çêdibû. Rastî jî yanê gelek em bêjin dengbêjên jin dengbêjên jin û dengbêjên yê yê em bêjin yê xort li wir hebûn ev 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 şevbêrk çêdikirin. Çêdikirin rast. Yek ji hevalê Reşat yê ku em bêjin dengbêjî digotin belkî carna hinekî niha navê wan nayê bîrê min. Em hinekî navê wan bînin dîsa ser ziman. Ê ku dengbêjî taybet digotin wê demê kî bûn? Wê çaxê ez bûm. Hemed Hemedê Mamedî Koşo bû. Ew niha li ew ye li ew jî me re li Hesikê dimînê. Dema ke ew jî nêv komê me de bû. Ew hinekî ji ber karê wî û ewê wî nikanî bata navendê. Karê wî li wî hukum kir ku nikanî her di sêriyan li kar e û rokê tê mal ji ber vîya wî. Û Şêx Hewas bû. Ew Şêx Hewas melê camî bû. Ê ji min re gotin got dengê xwe xweş e. Ez çend cara çûm di keniya henek de got ez melê camî me wez her me ew ê. Me got xeyo bes şevekê were me re rûne ew bike. Hîcar me hanî me got xeyo me hanî dawet kir me got nestrî bes me şevekê hanî şevbêrkek me çêkir wî jî hez kir. Hîcar tevlî me bû. Hîcar carna digot digot ez pir ditirsim ku ez derkevime ser menberê ku wextê ez bang kim ez azanê bang kim digot ez pir tirsim strana bêjim. Strana bêjim belê. Erê. Dawiyê diya dijwar hebû. Belê. Gelek bûn gelek ji wan derketine derva jî hinek çûne ser dilovaniya xwe. Ez hevalê Reşat ez yekî bipirsim navê wî niha nayê bîrê min. Her demekê demê ku dihat dihat odeyê wey dengbêjî û ew kew bi xwe re danîn kew. Kew xwedî dikirin. Ebdulhelîm erê Ebdulhelîm erê ew Ebdulhelîm rastî niha li Cemel ew e li Cemel kampê û ez pir cara wî dibînim û ez dixwazim min jê re jê re dibêjim ez dibêm ku niha navend ew be tê werê navendê ew jî divê ku bes çê be. Ew heye yanê dimîne. Erê erê ew li Cemel ew e. Ew heye ke heye kewa xwedî dike. Hîn kewê xwe hîn erê ew kewê kewê gozel xwedî dikirin. Erê kewên kew yanê. Ne ew ê te dî dibê gozel dibê bêje bêje nikil sûr e dibêje kew e. Kew erê. Nêce kew kewê nikil sûr. Nikil sûr erê. Em kobanî jê re dibên kewê gozel. Gozel e. Kewê ribat jê re dibêjin ev new'ê wan hene. Erê new'ê wan. Gelek new'ê wan hene nava lê dikin yanî. Erê. Bi rastî jî em silavê xwe ji bo hemiyan rê dikin. Hemî endamên. Navenda Çand û Hunera Waşokanê ya bajarê Serê Kaniyê li her derê kesên ku em bêjin niha bi rastî jî li welat mane, li Hesekê, li Dirbêsiyê, li Dêrîkê, li Qamişlo, li li bajarên me yê ê Rojava ê ku mane em hemiyan silav dikin û bi rastî jî em di kar û xebatê wan de serkeftinê dixwazin. Heval Reşad niha haziriyê te yanê em bêjin demê pêş tu tu çi difikirê, tu çi pêlansaziyê te hene taybet yanê derheqê huner û stran gotinê filan tu çi dikê çi niha tu çawa dikê? Bi rastî tiştê hane li pêş me ku ê hane em dixwazin yanî ji min re bê ew e meraq e ku em xelas kin û ew bi navenda çandê em xelas kin, çêkin, ava bikin, iftitahiyê wê vekin û hîjar ew koman mesela niha di ew de em bîtir me got em bi zaroka kar dikin di sê koma me ew hene. Îcar wek berê dîsa wek serê kanî meraqa min dîsa ku em koma Şehîd Delîla berê li wê derkê li serê kanî hebû min li wê derkê niha koma Şehîd Delîla çêkirî û komeke dîn koma zarokan e hevaleke me şehîd ket Darsîn navê wê Fatme bû navê xwe yî Herikî Darsîn. Me komeke keçikan danzdeh sêzdeh salî ne. Me li ser navê Darsîn çêkirî û her beşê wek şano wek dîlano wek em dixwazin yanî ew ê min ha meraqê min tiştê da ku em bes navendê ava bikin wa komana em gîwine ser ev di bi navê bajarê Serekanî. Heval Reşad hunermendên me ê ku em bêjin li devera Behdînan işte Soran yanî aliyê Başûr, Rojhilat, li Ewropa 100% tu wan dişopînê. Na tu ji bo wan çi dibêjî? Peyamê te, gotinek te ji bo wan hemî kesên ku li dervayî welat kar û xebatên çandê dikin û wîn jî niha li viderê ne yanî li li Rojava ne di nava şoreşê de ne. Peyamê te ji wan re çi ye? Tu dixwazî çi şîretê, çi gotinê ji wan re bêjî? Bi rastî peyama min ji hunermendê me derva dervayî welat re ez dixwazim hemî hunera xwe bixin xizmeta gelê Kurd. Belê. Bi rastî jî yanî niha gelek hunermendê me yê ku ji derva yanî li dervayî welat em bêjin jiyan dikin, mirov dibînê yanî pêwîstî heye yanî Rast. Şoreşekî ku li Rojava çêdibê, kar û xebatekî ku ji bo yekîtiya gelê Kurd çêdibê, ew jî yanî hunerê xwe hinekî bixin di wê wê xizmetê de. Xizmeta gelê Kurd rast e herî. Belê hevalê Reşad em bi rastî jî yanî sohbetê me bi te re di nava vê bernameyê de bi rastî jî em jê têr nabin. Wext hebe em dikarin hê zêdetir jî nîqaş bikin lê wextê me ewqas e. Herî dawiyê te ji bo guhdaran çi dibêjî? Ez careke dîn silavê xwe ji hemû kesê ku li me guhdar kiriye ez dişînim û ez spasiya we dikim ku we derfet da me û em hayne vê bernama Dengê Welat û spasiya karmendê Dengê Welat dikim. Belê em jî bi rastî jî kêfxweş in îro ku tu Mêvanê bernameyê me bû. Guhdarên hêja em carek din gihîştin dawiya bernameyekî din ji bernameya we ya kêliyên hunerî. Heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de wîn her hebin her bijî. Em ê stranek din jî guhdar bikin ji dengê mamoste Reşad û bi vê rengî bernameyê xwe bi dawî bikin. Şêrîn şermala şevêyo. Hatme berê dostê şêrîn şermala şevêyo. Hatme berê dostê yo xemê germê li mêrgeyo. A bêyo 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 şêrîn şermala şevêyo. A bêyo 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 şêrîn şermala şevêyo. Mehba dilê mileyo şîrîn şemala şeveyo. Mehba dilê mileyo xetî genimê li mêrgeyo. A bêyo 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 şêrîn şermala şevêyo. A bêyo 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 şêrîn şermala şevêyo. Hela tistêra sere şîrîn şemala şeveyo. Hela tistêra sere xirmê genimê li mêrgeyo. A bêyo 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 şêrîn şemala şevêyo. A bêyo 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 şêrîn şemala şevêyo. Şewqê dabû kembere şîrîn şemala şeveyo. Şewqê dabû kembere xirmê genimê li mêrgeyo. A bêyo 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 şêrîn şemala şevêyo. A bêyo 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 şêrîn şemala şevêyo. Hatme berê dostê yo şîrîn şemala şeveyo. Hatme berê dostê yo xirmê genimê li mêrgeyo. A bêyo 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 şêrîn şemala şevêyo. A bêyo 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 şêrîn şemala şevêyo. Mehba dilê mileyo şîrîn şemala şeveyo. Mehba dilê mileyo xirmê genimê li mêrgeyo. A bêyo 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 şêrîn şemala şevêyo. A bêyo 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 şêrîn şemala şevêyo.